دەستپێکێ 2025 مگوت ئەف ساڵا دلوڤانیەیە و مگوت بڵۆ divê salê da 2025 da em Kurd li hevde werin dilûvaniyê de ku Xwedê jî li me were dilûvaniyê û xwî nabê av. û bi rastî jî ji destpêkê salê da heta niha ev gotina ha ce û şikir ji Xwedê re. Em ê bala xwe pê dinê di 2025 da bi rastî ku em Kurd li hevde hatin dilûvaniyê û Xwedê jî li me hat dilûvaniyê û bîşeşî meha çaran di vê salê da Kurdan konferansa xwe li Rojavayê Kurdistanê çêkir, Kurdan û derê yekîtiya xwe dan nîşan. Spas bû Xudan. Îcar di vê salê da Xwedê li me hat dilûvaniyê. Erê, o hev denga bî ê ku min di vê salê da bila sala dilûvaniyê be ku em Kurd li hev werin dilûvaniyê û me çi şaştî û gune bi heqî hev jî kiribe em bêjin me ji hev re borand. Em birayê hevin. Xwîn nabê av. û bila Erê, îcar heva bî ê ku di destpêkê salê da vê gotina min gotin û spas bû Xudan ku Xudan ew gotin anî ci û em li hevde hatin dilûvaniyê. Îcar niha 26 çi em ê çi navî lê bikin ji 26 ra ji miletê Kurd re. Em ê nav lê bikin sala 2026 bila sala dermankirina can bê, dermankirina bedenê bê, dermankirina giyan bê. Yani dermankirinê nefsê me bê. Xêr e, çima? Ji ber ku nefsê me ji cîranê me nexweş bûye. Cîranên me nexweşiyek mezin da nefsê me, da canî me. Bi hezrên xwe yî nexweş, bi nirînên xwe yî nexweş, nefsê me jî bona ra nexweş bîn. Em bi hezrên wan hatin xwepandin. Me televîzyonî wan vekir û me guhdarî wan kir. Gel carekê ku Kurd ji hindê hatine, gel carekê gotin hev ne erdê Kurdaye û tim yanê em înkar kirin. Erê, îcar hêdî vê û nekokî û perçebîn jî di nav me da çêbîn. Yekî gu ez PKK me, yekî gu ez Barzanî me, yekî gu nizamen çi me. Di PKK dibe, di Kurd e. Di Barzanî dibe, di Kurd e. Her yekî rêyek veqetan ji bo ku Kurdan biparêzînin. PKK dibe, an Barzanî dibe, her yekî ji wan rêkek veqetan ji bo ku Kurdan li cîhanê bi nav û deng bikin û bi rastî jî wisa bî. Îcar spas ji bo her duyan. Ji ber vê yekê niha em ketin qonaxek nû, em ketin gavin nû, em ketin rêyên nû. Hewrîyaniyê çi ye? Ew qonaxa em Kurdin Kurdistanî ne. Em Kurdin Kurdistanî ne. Ji ber vê yekê divê ku di sala 2026 da wê nefsê me yî nexweş bûye ji wê perçebînê û ji cîranên me, divê ku em ser bixebitin, wê hezirînê di me da çandinên ên xerab ên nebaş ku gî derkevin. Îcar di 26 da divê ku em li ser yolî nefsê pir bixebitin. Li ser yolî canan pir bixebitin, wê hezirînê şaş ketinin nav me, em gî hêdî vedin. Vedin jê derxînin. Hezirên rast, resed di nav xwe da biçînin. Hezirên rast û resed di nav xwe da biçînin, em Kurdin e. û erdî me jî navî xwe Kurdistan e. Erê, û em milletek mezin in. Îcar divê ku hew nirînê şaş, hezirînê şaş di nav me da sererast bibin û tê raherin. Îcar 26 sala dermankirina bedenê ye, dermankirina can e, dermankirina giyan e.